Baş xwendekarên hêja, îro em ê hîndarî berdewam bikin, hîndariyê rûpela 122. Me got ev hîndariyê girêdayî beşa çara, em ê wan berdewam bikin, em giyan girîftariyan rûpela 122 wan de ne, em ê yeko yeko wan bixwînin û wan çareser bikin. Ew jî girêdayî karanînên li ser kertan in. Em ê hevdanê tê dibibînin, em ê komkirinê tê dibibînin, em ê derxistin û parvekirinê tê dibibînin. Em ê giriftariyê xwe bixwînin, em ê bi hev re vekin ser rûpela 122 a xwendekarên hêja. Giriftariya destpêkê dayika Lorînê dibêje dayika Lorînê yek bêhnok 5 mitir cawê bi rengê spî kiriye. Temam, cawê bi rengê spî yek bêhnok 5 mitir kiriye. Paşê 0 bêhnok 4 mitir cawê bi rengê sor kiriye. Dibê dayika Lorînê du carî caw kirî. Carekê cawê spî kirî. Cawê spî yek bêhnok 5 mitir kiriye. Temam. Piştî wê dibê 0 bêhnok 4 mitir cawê sor kiriye. Pirsa wan çi ye? Dibê dayika Lorînê bi giştî çend mitre caw kiriye? Bi giştî yanî cawê spî û sor tev hev çend mitro kiriye? Em ê van her du hejmarên dehî komkirinî hev bikin, wê derkeve bi giştî dayika Lorînê çend mitir caw kiriye. Em ê bêjin yek bêhnok 5 komkirinî 0 bêhnok 4 yeksan. Mê werin hejmarê berî bêhnokê zêdekirinî hev bikin 5 komkirinî 4 9. Mê bêhnoka xwe jî deynin û yek komkirinî 0 1. Cem me dayika Lorînê yek bêhnok 9 mitir caw kiriye. Tamam. Yani em li bin hev jî deynin wê derkeve. Tamam em li bin hev deynin. Yek bêhnok 5 0 bêhnok 4 em wilo komkirin bikin. Dîsa 5 û 4 9 bêhnoka xwe mêlcê wê deynin û yek û 0 1. Tamam. Ev bersiva pirsa yekê girîftariya yekê. Em herin girîftariya diduwa dibêje têleke bi dirêjahiya sisê û yek belavî di do sisê û yek belavî di do mitir heye. Tamam heger em di do û yek belavî 5 mitir ji têlê jê bikin çend mitre ji têlê dimîne. Tamam ji mer dibêje têlek dirêjahiya wê giştik çi ye? Sisê tam û yek belavî di do. Ev girîftariya di dua be. Têlek cem me heyî dirêjahiya wê sisê tam û yek belavî di do. Dibêje em çi jê jê bikin? Di do tam û yek belavî 5 em ê ji têlê jê bikin. Jê qut bikin. Di do tam û yek belavî 5. Wê demê dema em di do tam ji yek belavî 5 ji sisê û yek belavî di do em qut bikin. Yani çi? Yani em ê karanîna derxistinê bikar bînin. Tamam. Yani em bêjin ev têl cem me heye sisê û yek belavî di do ye. Dirêjahiya wê sisê û yek belavî di do mitre. Em ê di do tam û yek belavî 5 yani em ê beşekê jê jêkin. Ev di do tam û yek belavî 5. Wê çi qase bimîne? Ê mayî çi qase ye? Em ê nas bikin bi riya karanîna derxistinê. Tamam. Bersiva wê jî wê bibe. Yek sisê tam û yek belavî di do derxistinê di do tam û yek belavî 5 yeksan. Em ê bêjin paranê me ne wek hev in, em ê paranê xwe wek hev bikin. Li vir mê deynin 5 û li bin pênca mê deynin di do. Tamam. Me li bin di duwa danî 5 û li bin pênca danî di do. Ji bo çi? Ji bo ku her du paran bibin 10 paranê me bûn yek, pişt re em ê karanîna derxistinê bikar bînin. Di do ya jî 5 hevdanî yek bi sê tam. Û 5 5 hevdanî di do 10 bû sê tam û 5 belavê 10. Em ê werin kerta di dua hejmara tamê deynin. Di do hevdanî yek ceme dibi di do. Do hevdanî 5 ceme dibi 10 û bû di kertên ku paranê wan wek hev in. Em ê karanîna derxistinê bi kar bînin, hejmarê tam li halê wan em ê derxistinê hev bikin bû sisê derxistinê di do û par jî li halê wan em ê derxistinê hev bikin bû 5 derxistinê di do û paran 10 e. Yeksan sisê jê çû di do ma yek yek tam. 5 jê çû di do ma sisê, sisê par belavî 10 û ev çi ye? Ev Tiştê ji têla hesin mayê yek tam û sisê belavî 10 mitir. Em ê werin girîftariya sisiya. A girîftariya C dibêje ji topeke caw bi dirêjahiya 45 mitir topek caw heye dirêjahiya wê 45 mitir e. Tamam. Di du û yek belavî çar mitir hat firotin. Piştî demekê sisê û di do belavî 5 mitir hat firotin. Çend mitre caw bi giştî hatin firotin. Tamam. Li cem me têla topa caw girîftariya C topa caw dirêjahiya wê çi ye? 45 mitir. Tamam bi giştî 45 mitir. Destpêkê Di do tam û yek belavî çar jê hat firotin. Em ê deynin. Di do tam û yek belavî çar jê hat firotin. Piştî demekê çiqas e jê hat firotin? Piştî demekê sê tam û di do belavî 5 hat firotin. Sê tam û di do belavî 5 hat firotin. Tamam. Dibêje, pirsa yekê ev di vê girîftariyê de du pirs hene. Pirsa yekê dibêje, çend mitir caw hatin firotin? Em ê van her duwa komî hevdû bikin, mênas bikin çend mitir caw hatin firotin. Em ê bêjin, di do tam û yek belavî çar, komkirinî sisê tam û di do belavî 5 yeksan. Li cem me paran ne wek hev in, divê em wan bikin wek hev. Li bin çara me deynin 5 û li bin pênca me deynin çar, ji bo her du paran bibin 20. Em ê hejmara tam deynin di du. 5 hevdanî yek, 5, 5 hevdanî çar, 20. Komkirinî hejmara tam sisê me deynin. Çar hevdanî di du, heşt, çar hevdanî 5, 20. Tamam, yeksan. Me werin hejmarê tam komkirinî hev bikin, wê bibe di do komkirinî sê û par 5 komkirinî heşt û paran 20. Wê li cem me bibe 5 tam par 13 komkirinî belavî 20. Ev encam li cem me derket, ev rêbaza yekê yî tamam. Komkirina kertan û derxistina kertan. Dema ev têbînî xwendekarên hêja bala xwe bidin vê têbîniyê, me got di komkirin û derxistina kertan de dema hejmarê tam hebin. Em karin hejmarê tam li halê wan komkirinî hev bikin û em karin rêbazekî din heye ez ê ev rêbazê yekê ye. Tamam. Ev rêbazê yekê ye. Em ê werin rêbazê di dua bi kar bînin. Di do tam û yek belavî çar, komkirinî sê tam û di do belavê 5. Piştî em parana bikin wek hev. Tamam. Me paran kir wek hev bû di do tam û 5 belavî 20. Komkirinî sê tam û 8 belavî 20. Me paran kir wek hev wek rêbazê dawî wek rêbazê destpêkê li cem me derket lê me di rêbazê destpêkê de me yek û me di du û sisê komkirinî hev kir li halê wan. Ana me çi bikin? Em ê hejmarê tam derbasî nav kertê bikin wê bibe di du hevdanî 20 komkirinî 5. Tamam. Du hevdanî 20 çi qasê ye? Yani di carê 20. Cem me derdikeve 40. Komkirinî 5 bû 45. Yeksan. 45 belavî çi? Belavî 20. Komkirin. Sisê komkirinî biborînin sisê hevdanî 20 yanî sê carî 20 cem me derdikeve 20 û 20 û 20 dibe 60. 60 komkirinî 8 dibe 68. Belavî 20. Em ê van her du encama komkirinî hev bikin wê li cem me bibe 45 komkirinî 68. 5 û 8 13 û 5 û 6 11 bû 113. Tamam belavî 20. Ev encam derket 113 belavî 20. Em ji hejmara tam xelas bûn lê di heman di her du rêbaza de cemeçî di her du rêbaza de hejmar nirxê wan yek e. Çawa me nas bikin nirxê wan yek e? Ev rêbazê di duayî. Tamam. Rêbazê di du. Di rêbazê yekê di encam derket 5 tam û 13 belavî 13 belavî 20 û di encama di dua derket 113 belavî 20. Ev her du heman nirxî didin. Çawa? Hek em bêjin 5 hevdanî 20 cem me 100 e. Tamam? 5 hevdanî 20 cem me 100 e. Ne? Û 100 zêdekirinî 13 wê bibe 113. Belavî çi? Belavî 20. Tamam? Di her du rêbaza de yanî encam heman nirx e. Ev di rêbaz hene ji bo komkirina kertên ku hejmara tam cem wan hebe. Me got carekê em karin hejmarê tam li halê wan komkirinî hev bikin û carekê em ê hejmarê tam derbasî nav kertê bikin, wê bibe du kertên hevgirtî û wê encam jî kertek hevgirtî derkeve. Em ê werin girîftariya de. Na biborînin berî em herin girîftariya de pirsek din jî heye di girîftariya ce de di pirs ji me xwestine carekê gotin cawê ku hatî firotin çiqas heye me got cawê ku hatî firotin me ev her du hejmar hevdanî hev kirin me zêdekirinî hev bikin. Li cem me pirsa di dua dibêje çend caw çend top caw maye çend mitir caw maye. Tamam. Ji 45 em ê vê hejmarê derxînin yan jî kerta hevgirtî em ê derxînin. Tamam. Em ê herin pirsa di dua ji girîftariya ce. Ev pirsa yekê bû. Pirsa di dua ji girîftariya ce dibêje çend mitir caw mane. Em ê werin 45 derxistinî 113 belavî 20 yeksan. Tamam. Me got bi giştî caw 45 mitir bû. Tiştê hatî firotin em ê jê derxînin wê tiştê mayî bimîne. Tamam. Me got hejmara tam dema ku barana wê tune be barana wê dibe çi? Dibe yek. Tamam. Cem me paran li vir yek e û li vir 20 e. Divê em parana bikin wek hev heta em karanîna derxistinê bikar bînin. Em ê çawa parana bikin? Yek, em ê li bin yekê deynin 20. Ji bo em hevdan bikin paran jî bibe 20. Tamam. 20 hevdanî 45 yanî 20 carî 45. Em ê çawa hevdan bikin? Em ê bêjin Em ê bêjin di do hevdanî 45 ev 20 e. Tamam. Em ê bêjin di do hevdanî 45 not ne di carî 45 not û sifira 20 jî em li ber deyn wê bibe 900. Ev 900 belavî 20 hevdanî yek 20 derxistinî 113 belavî 20 yeksan. 900 jê çû 113 kêmkirin tamam li cem me sifra destpêkê wê bibe 10 û adin wê bibe 9 û hejmara berî wê wê bibe 8. Di derxistinê de em zanin timî hejmara sifir em ê pêpilkekê ji sifra berî wê bistînin wê bibe 10 û wê sifir bibe 9 ji ber ku me yek jê stend. Ji ber ku ew deh bû me yek jê stend bû neh û li vir neh jî yek jê hat stendin bû heşt. Em ê komkirinê bibûrîn derxistinê bikar bînin. Deh jê çû sê ma heft, neh jê çû yek ma heşt û heşt jê çû yek ma heft. Li cem me hejmara par derket 787. Temam em ê binivîsînin 787. Belavî çi? Belavî 20 paran nayê guhertin. Ev mitir caw maye û nehatiye firotin. Em ê herin bi hev re girîftariya de. Girîftariya de dibêje di dikanekê de 15 kîs hene. Tamam. Ceme di dikanekê de 15 kîs hene. Ev kîs çi tê de ne? Di her kîsekî de 45 bêhnok 86 kîlogram sabûn heye. Bi giştî çend kîlogram sabûn heye? Temam. Li cem me çend kîs di hundirê dikanê de hene? Li cem me 20 kîs, bigorînin 15 kîs di hundirê dikanê de hene û em girîftariya de çareser dikin. 15 kîs hene. Her kîsek me got 45 bêhnok 86 sabûn heye. Kîlogram sabûn heye. Dibê bi giştî di dikanê de çend kîlogram sabûn heye. Em ê nas bikin bi riya hevdanê em ê bêjin 45 bêhnok 86 hevdanî 15. Tamam ji ber ku 15 kîs in. Û her kîsek ev hejmar kîlogram sabûn tê de heye. Em ê giştika hevdan em ê wê hejmarî hevdanî 15 bikin yanî hevdanî hejmara kîsan bikin wê encam ceme derkevin. 45 bêhnok 86 hevdanî 15. Em ê hevdan bikin. Me got di hevdanê de bêhnok ne girîng e. Piştre em ê pêpilkê wê bijimêrin û di encamê deynin. Pênc hevdanî şeş, sîh, sifir û sê di dest de. Pênc hevdanî heşt, ceme 40 û sisê, 43. Sisê û çar di dest de. Pênc hevdanî pênc, 25 û çarê li jor bû 29. Ev neh û 20 di dest de. Pênc hevdanî çar wê bibe 20 û di do li jor 22. Tamam. Em ê werin piştî me hejmara pênc hevdanî van pêpilka gişa kir, em ê werin hejmara yek jî hevdanî van pêpilka gişa bikin. Yek hevdanî şeş, şeş e. Em ê li vir cê pêpilkekê vala bihêrin, hertimî di hevdanê de her em çûn hejmarek din, em ê cê pêpilkekê vala bihêlin. Me got yek hevdanî şeş, şeş, yek hevdanî heşt, heşt, yek hevdanî pênc, pênc û yek hevdanî çar, çar e. Komkirin sifir, sisê û şeş, neh, neh û heşt, hevdeh, yek û di do sisê û pênc, heşt, di do û çar, şeş. Temam, li cem me ev hejmar derket. Û bêhnoka me piştî çend hejmarayê? Piştî di hejmarayê, piştî di pêpilkayê em ê bêhnoka xwe piştî di pêpilka deynin û encam li cem me bû 687 bêhnok not. Tamam? Ev kîlogram sabûn heye di dikanê de. Tamam? Ev kîlo 687 tam û ji sedan not yan jî ji dehan neh kîlogram sabûn heye. Me got ev sifra han dema ket piştî bêhnokê de em karin wê rajênî. Yanî em karin bêjin ji dehan neh û em karin bêjin ji sedan not heman nirx e. Temam. Yanî dema ku sifir ket piş bêhnokê û ti hejmar li piş wê tune be, em sifir rajênê jî girîngiya wê tune ye. Em ê herin bi hev re girîftariya di du wê re girîftariya e. Girîftariya e çi ji me re dibêje? Girîftariya e Tamam. Dibê senga yek mître têla hesinî. Di do tam û ji hezaran 175 heye kîlogram e. Senga di di bêhnok 5 mitrî çend kîlogram e? Temam. Ji me dibêjin yek mitro senga wê di do tam û 175. Li cem me yek mitro têla hesin heye. Yek mitro ye. Senga wê yanî wezna wê çi qasê ye? Di do tam û 175 kîlogram. Temam. Ev têl yek mitro ye. Dema em wê bidin hev û li ser mêzînê deynin wê derkeve di do tam û 175 kîlogram. Dibê dema di mitr û nîv cem me hebe, dema di do bêhnok 5 mitr hebe. Temam. Di do bêhnok 5 yanî di do û nîv mitr cem me hebe wê senga wê çend kîlogram be? Em nizanin çend kîlogram e. Dema em wê bidin hev ser mêzînê deyn wê çend kîlogram derkeve? Em ê di do bêhnok 5 hevdanî kîlogram bikin dema ku yek mitir be. Em ê bêjin di do. Di do em ê vê hevdanî vê bikin wê cemê derkeve di do bêhnok 175 hevdanî di do bêhnok 5. Tamam. Em ê wê hevdan bikin li bin hev wê bibe di do 175 hevdanî 25 di hevdanê de em karin bêhnokê rajênê jî ji ber ku ne girîng e. 5 hevdanî 5 heta ku em karanîna hevdanê xelas bikin em karin bêhnokê rajênê. 5 hevdanî 5 25 5 û di do dest di 5 hevdanî 7 35 û di do bû 37 7 û sê dest di 5 hevdanî 1 5 û sê bû 8 û 5 hevdanî di do jî deh. Tamam. Me 5 hevdanî pêpilka gişa kir em ê werin di do hevdanî. Di do hevdanî 5 deh 0 û 1 di dest di. Di do hevdanî 7 14 û yeka di dest di bû 15 5 û 1 di dest di. Di do hevdanî 1 di do û 1 sê. Di do hevdanî di do bû 4 û em ê wan komkirinî hev bikin. 5 7 8 û 5 bû 13 1 û 0 û 3 bû 4 1 û 4 dibe 5 û li cem me ev encam derket. Em ê werin biner em ê bihejmêrin bêhnoka me piştî çend hejmara bû li vir di hejmara destpêkê de sê pêpilkil pişt bêhnokê hene û di hejmara din de pêpilkek li pişt bêhnokê heye. Sê û yek bûn çar yanî dibe li pişt bêhnokê çar pêpilk heye em ê bihejmêrin piştî çar hejmara em ê bêhnoka xwe deynin û wê li cem me derkeve 5 tam û ji 10 hezaran 4375 tê xwendin ya jî em karin bêjin 5 bêhnok 4375 kîlogram senga têla hesin. Tamam. Yani me nas kir dema mitrok bû di do bêhnok 175 kîlogram bû. Lê dema di mitr û nîv be wê bibe 5 bêhnok 4375 kîlogram. Me girîftariya e jî bi dawî kir, em giyan girîftariya herî dawî, girîftariya fe, em ê wê jî çareser bikin. Em ê girîftariya fe çareser bikin û em ê bigin dawiya girîftariyê. Dibêje dayikekê 32 mitir caw kirî. Temam dayikekê çiqas e caw kirî? 32 mitir. Heger bixwaze kenzeyan çêke ku pêdiviya her kenzeyekî yek bêhnok sisê belavî 5 mitir caw be, wê demê dayik dikare çend kenzeyan çê bike. Tamam. Çend mitir caw kiriye? Sisê 32. Girîftariya fe dayik 32 mitir caw kiriye. Temam. Û her kenzeyekî dema bixwaze çend kenzeya ji zarokê xwe re çêke, her kenzeyekî wê çiqasî bixwe, wê yek tam û sê belavî pênc, yek tam, temam, yek tam û sê belavî pênc wê mitir wê bixwe. Temam. Dibêje pirs dibê çi? Pirs dibê wê demê dayik dikare çend kenzeyan çêke. Em ê parvekirinê bikar bînin. Çima? Ji ber ku em ê mitrê caw bi giştî li çiqas caw li kenzeyan dire em ê parve bikin wê hejmara kenzeyan li cem me derkeve. Em ê bêjin sê 32 Parvekirinî yek tam û sisê belavî pênc yeksan. Temam. Me got hejmara tam a ku barana wê tune bi çiqas ey barana wê? Barana wê yek e. Temam. 32 belavî yek. Em ê bikin hevdanî. Berovajî kertê. Kerta me çi yû ew bi xwe? Yek hevdanî pênc, pênc e. Yek hevdanî pênc, pênc e. Zêdekî sisê bû heşt. Temam. Kerta me bû heşt belavî pênc. Yeksan. Me dîsa dênin 32. Belavî yek hevdanî. Piştî me kert me hejmara kertî kir kerta hevgirtî em ê berovajî bikin ji ber ku me parvekirin kir hevdan divê em berovajî bikin wê bibe pênc belavî heşt. Yanî ev kerta heşt belavî pênc bi pênc belavî heşt yeksan 32 hevdanî pênc Belavî yek hevdanî heşt. Temam. Mê 32 hevdanî pênc bikin. Di du hevdanî pênc deh. 15 û yek bû 16 bû 160. Temam. Ceme yeksan 32 hevdanî pênc 160 belavî yek hevdanî heşt heşt. Ev encama dawî ceme derket 160 belavî heşt hejmara kenzeyan. Yanî çend kenzeya dikare çêke dayê? 160 belavî heşt. Em ê 160 belavî heşt jî bikin ji bo hejmarek biçûk ceme derkeve. 160 belavî heşt. 16 belavî heşt di doyî. Ji ber ku di do hevdanî heşt dibi 16. Em kêmkirin bikin. Şeş jê çû şeş ma sifir û yek jê çû yek ma sifir. Sifrek di encamê dimîne em ê hildin jor. Wê bibe 20. Çend kenze wê çê bibin? 20 kenze. Tamam? Ceme 20 kenze. Wê dayik karibe ji zarokê xwe re 20 kenza çêke, her kenzeyekî yek tam û sisê belavî pênc mitir ca wê bixwe. Yanî çend mitir ca? Yanî yek hevdanî pênc pênc, zêdekî sê heşt, heşt belavî pênc Ev mitir e, temam. Mitra gowê her kenzeyekî bi xwe. Û me girîftariyê xwe jî bi dawî kirin. Ê rûpela 122 ez giyam dawiya wanê. Spas dikim bo temaşekirinê. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.